Milê devletê de gavê êrînî nayê avêtin. Yanê em beklemiş dikin tiştê heqa qeder basît hene mele. Örneğin mesela cezaevi cezaeviyan de nexweş hene. Vî milê de qet gavê nehate avêtin. Zimanê xwe yê şerî guherînît. Ew xortê Kurdistanê serê xwe tu tu însanê dinya re natewînî. Bila her kes evî baş bizanî. Evî sure jî ku madem ki dest avetine hê bi tûmî ezmanê dayîkê. Kî çi dibe bila bibe bi ezmanê xwe bî. Meyteba û ayrî bî. Dest kir. Gavê biratî biwêje nexapînin bêje belê em birayê hev in çi bixwazin bidê de eynê gel hev diyalogê qurmiş kin here me wî dixwazin başka wê çi bixwaze. Xapandin tune be wê her tiştî çêbe. Ah. Bona aşitiyê eva mileta güvencekê bidê. Gerek güvencekê bid ke ev însanê zêndana de jî berdin. Yani.